Navê me Abdullah Musa Ehmed e. Em em xwe eslê me Efrînî em ji Efrînê ne. Em li Qompê serdemê jiyan dikin naka bû şeş sal em li Qompê de jiyan dikin. Dema ku rojda dewletê dagirker wek dewletê Tirkiyê Efrîn dagir kiriye. Tedî yanî ti tişt nehişt ne dor ne ber ne zeytûn binê tehtî xera kir yanî. Yanî erê meselan tu şer dikî. Bes lê bin di vê dawiyê de dema ku ketî Efrînê û heta vê deqê te dî goristanê şehîda yanî yanî goristanê şehîda xera kir. Ê çi ji meselan çi ji şehîda dixwazê? Çi ji goristanê dixwazê? Di dawiyê de yanî mirî ne, şehîd ne, hêstin e, tu şerê xwe bi hêstiyar re te dikê. Te dî goristan yanî dinya alemê kes qebûl nake. Yanî ser nav tirbara yanî Îslam Tirkiye dibe dewletekî îslamî me. Tirkiye meselan çû tu tu dibe îslam me û tu nêlê meselan civakê te nav tirbara herê tu dibe heram e. Çima tu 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 goristanê xera dikê? Te dî çûnê gende dike sahê bazarê bînata lê çê dike xera dike yanî hêstin e hêst hêst mirî cara me re xera kiriye. Ê li vi derê yanî Bila manî baş zanibê. Şehîdê me her tim û tim dilê me de ne. Û em em hêviyê xwe şehîda digirin. Û em şopdarê şehîdê xwe ne. Wek xelkê Efrînê em em bi Erdogan re dibêjin ne tu ku heva ne însanetî ye. Heva ne edalet e. Ti dewlê îslamî ye. Heva îslametiyê de qebûl nake yanî. Îslametî vê tiştî qebûl nake. Çima tu ser xwe qebûl dike? Û tu ser mesela ser xelkê Kurd, gelê Kurd bi taybet miletê Efrîn tu goristanê wan xera dikî, goristanê şehîda tu xera dikî. Şer bi hêstî şehîda re şer dikî. Tu tu hesaba jê re dikî ew mirî. Hesaba jê xweş re bike, ê jiyan dike re bike. Em jî dewletê Tirkiyê re dibêjin wek dayikê şehîda. Axa ku li ku derê deverê dibe bilo bibe. Xwînê şehîda rijî ser dilopik xwîn giştî axa pîroz û xwîna zelal û pak û delal. Em dibên em soz didin şehîda û axa ku dilopê xwînê şehîda lê ketî em cî ku dewleta Tirk dagir kiriye em îsrar in em ê rizgar bikin û tek însanek bimîne. Bêje Kurd im, em ê ciwarê xwe vegerînin û em ê biftilin, em Erdogan re dibên. Em ê goristanê xwe wekî berê bikin û em ê biftilînin. Navê min Fatme Mihemed Elî ye, xwişka Şehîd Canda Cûdî me. Ev şeş sal in derbas bû, derbasî salê heftê bû. Em vê derê dewleta dagirker em goşberî Şehba kirin. Û zatir ne şeş sala ge dew şeş sala em vê derê em rûnin em ê berxwedaniyê bikin û em ê jiyan bikin wek jinê di Efrînê wek malbetê şehîda wek xwişkên şehîda em ê ber xwe bidin û em ê jiyan bikin û em ê xeta şehîdê xwe em ê bişopînin û xeta jina azad em ê bişopînin bes lê li vê derê çi dimîne tirbit şehîdê ma gel Efrînê manê dewleta dagirker hew tirbene. Yanî qe exlaqî ser tune, îsanetî ser tune ye, hev dewletên navnetewî qe nabînin. Yanî gerez ino tedexulê kin, ino cara tirbit şehîda me re ji binî axê derxistine ser axê ye, tirbit şehîdî di me tune dike û şonê mistewtin mala digire der dike û eger tim mala bigire heger çi bike em şehîdê xwe bîr nakin û em ê xwedî axa xwe derên û welatê xwe derên û em ê xwedî şehîdê xwe derên.